Müzika Kurdî xwedî dîrokeke dirêj û qedîm e. Bi sedan dengên bêhempa û mûzîkşenên hêja gihandine. Bandoreke mezin li ser mûzîkên gelên cîran jî kirine. Lê hin deng û mûzîkşen hene, hem di serdema xwe de, hem jî li ser serdemên dû xwe bandoreke mezin dikin. Ji ber ku deng qeydkirin ve dîtineke sedsalên dawiyê ye. Mixabin, em deng û mûzîkşenên di sedsalên borî de an pir kêm an jî qet nizanin. Em wan tenê ji belgeyên nivîskî yan jî ji stran û çîrokên li ser wan hatine nivîsîn dizanin. Li gel vê yekê jî tenê ji sedsala bîstan, dengbêj, stranbêj û hunermendên ku tê bi hezaran salan têra me bikin mane. Em îro dikarin dengên wan bibihîzin û nirxandin li ser wan bikin. Em dikarin hin serdeman bidin berhev. Bêguman, hevrûkirina dîroka mûzîka Kurdî, ekol û pêlên hatine jiyîn, mijara xebetên akademîk in. Ji bo vê, em ê serdema dawî bigirin dest. Ji ber zordariya li ser Kurdan, di sedsala bîstemîn de mûzîka Kurdî jî bi astengiyên mezin re rûbirû maye. Bi taybetî, di dema komara Tirk de ev zordarî zêdetir bûne. Lê, ji têkoşîna gela 1980 û vir ve gur bûye. Mûzîka Kurdî jî derfetên vejînê û pêşketinê dîtiye. Li gel bilindbûna hest û remanên azadiyê, gelek komên mûzîkê di binbanên navenda çanda Mezopotamyayê de kom bûn û her wiha li Ewropayê gelek kom derketin holê. Serdema komên neçemê di heman demê de bihara mûzîka Kurdî ye. Ji koma berxwedan bigire heta koma Sevkan, ji koma Amek heta koma Çiya, koma Agirê Jiyan, koma Gulên Xerzan, koma Azad û gelek komên din berhemên gelek nirxbuha derxistine. Di heman demê de tevî koman, hunermendên serbixwe jî heman awayê baxê mûzîka Kurdî avdan. Mûzîkeke gelek rengîn derket holê. Hestên gelê Kurdên azadiyê biriya mûzîkê pêl bi pêl diherikîn. Vê serdemê heta salên 2000 dom kir. Di vê demê de bi dehan kom, hunermend û berhem tev li deryaya mûzîka Kurdî bûn. Vê yekê asta mûzîka Kurdî gelek bilind kir û hêviyên mûzîk hezan jî derxist asta herî jor. Niha em bên ser mijara xwe. Bi gotina mûzîk hezan, dengekî nû di mûzîka Kurdî de vede. Rûskek pêket û riyek nû ji mûzîka Kurdî re vekir. Reng, deng û hunerek cihê derket holê. Navê vê çirûskê Hunergeha Welat e. Ev demek e, mûzîk hezên Kurd her strana wan bi coş û peroş pêşwazî dikin. Hê jî ekla stranê di kêrika guhê wan de ye û bi merak li benda berhemên nû dimînin. Her berhemeke wan di nav demekî kin de bi milyonan tên guhdarkirin. Pêşiyê tîna çiyaro nahîda. Piştre wan bi Şefîqê Temburwan li deriyê me xist. Gotina Şefîqê Temburwana, em her nê bavê min bû replîkeke rojane. Li gel Şefîqê Temburwan, endamên Hunergeha Welat jî çûnê. Çûnê, lê çûn çi? Mûzîk hez jî girtin gel xwe û bi hev re çûnê. Di demek kin de cudahî, afrînerî û rengîniya hunera xwe dan der. Li dû hev, stran û kilamên bêhempa afirandin. Mûzîk hezên ku ev demek dirêj bû, ji xitimîn û dûbarebûna mûzîka Kurdî lome dikirin, heta dawiyê hembêze xwe ji wan re vekirin. Wan jî bi şervano, kitanê, felaketin, rêwanê resen, heftanîn û gelek berhemên dinên jî hev çêtir dan. Her carê bi tamet cuda derdiketin pêşberî mûzîk hezan. Bi strana Nazê Nergisa Hewşê, ya ku bi tarza akapelayê hatiye sazkirin, di mûzîk û hunera Kurdî de bûn fenomen. Hemû zarokên Kurd ku
rojane di cendereya tevkujiya zimanên serdestane derbas dibin. Ev demeke bi gotinên hey babû babû babû, gotinên dê, bav, kal û pîrên xwe dubare dikin. Her wiha swar û diyarê muzîka Kurdî kirin. Bêyî tawîz ji çewaniyê bidin, berhemek hêjayî klasîkbûnê pêşkeş kirin. Niha di mala her Kurdî de dengê kilama swar û bilind dibe. û herî dawî bi strana xurfanî kelecaniyek mezin di dilê me de ava kirin. Zala xizem zera de werne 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 Çavreşa çav gozela werengi lane wesme Çavreşa çav gozela de werne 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 Baş e, raza hunergeha welat çi ye? Bi rastî hem gelek bersivên vê pirsê hene û hem jî bersivek ku niha bêdayî nîne. Em tenê dikarin bibêjin ji wargehên şoreşê dengek bilind dibe. Kurd di vî dengê de hem paşerojê û hem jî pêşerojê dibînin. Şoreş hunerê diafirîne û huner şoreşê. Bi dilşadî hevdû dixemilînin, xwedî dikin. Ji vê yekitiyê jî delaliyek sipahî difûre. Di vê demê de ku dibin navê nûjembûnê de xebatên bi gotinên Kurdî lê ji hêla navero, lewa, rîtim, alav, şêwaz û şemalê ve taxlîta Awropa û çandên serdest dikin. Hunergeha welat berewa jî vê yekê berê xwe dide kokên çandî, jiyanî û erdnigariya Kurdistanê. Di berheman de gotinên rojaneyên jiyana Kurdan wekî wêjeyeke palandî diherike. Pêşgotin û biwêjên Kurdî ji nû ve zîl didin. Dîmen, cilûbergên Kurdan, kofî û lêwendiyên çanda qedîm li ser koka xwe gul vedidin. Stran û kilamên Kurdiyên klasîk û qedîm, dengbêjî, heyranok û payîzok li gorî rihê xwe bi hest û ramanên demê, amûr û teknîkan û bi ahengeke bilind hevhembêz dikin. Bêguman berhemên tê nafirandin ji keda komekî dinizilin. Lê keda Şêro Hindê û Mehmûd Berazî hêjayiyê pesindayînê ye. Xuya ye ku di serê Şêro Hindê û Mehmûd Berazî de hemû endamên hunergeha welat ahengek kêm cara tê girtin qefilandine. Bi gotina Berazî, gula di nav gul û gîhayan de bi hostatiyeke mezin derdixin holê û bi kedek mezin pêşkêşî muzîk hezan dikin. Bi vê şêwazê jî bi muzîka Kurdî de mîna ekoleke nû derdikevin pêş. Bi hêviya berdewamiya afrineriya Mehmûd Berazî, Şêro Hindê û hemû endamên hunergeha welat. Dem baş. Hawa